Belê gelek spas. Bi rastî li rêveberiya hatina çûna parêzgeha Duhokê ca pêş dem şivekê berdewam ku mefrezê me yê hatina çûnê hatine danan belkî hemiya bi çavê jî dîtîne. Lê demê nûke de ku danana eva mefrezê tenê jî nebû hinde ku armanca me ba ew bitin em şofêrên xwe siza dem kujmekê pare yan jî dîvçûneka hîr li ser babetê hindek babetê hatine belavkirin bikê ne. Armanca serekî ya danana eva mefrezê tenê ne bi tenê li senterê belkî li hemî qeza û nahiyên diyêm ser parêzgeha Duhokê be bo hindek serpêçiyên pêşçav e hindek serpêçiyên zêq e bo nimûne ew sextekariyê tabloyê trombêla de têne kirin yan jî ew kesin trombêlê bi kar tînin bîtin destîrî dana hajtina trombêlê nebitin yan jî hindek babetê dî girêdayî bi silametiya şofêrî bi xwe bi xwe ve ne. Ev mefrezmeyê hatin û çûne hemî bo hindê hatine danan da ku em biçin pitir kontrolê ser cada kêm biçin pitir şofêrê xwe dîr bêxîniş evan ser pêçî tenê evê pêş çav bîtin gelek cara di sosyal medya de behs li hindê tête kirin aye danana ser mefrezê hatin û çûne çi girêdaya rêdanê hatin û çûne heye. Bo nimûne li êk Zalgeha hatin û çûne an mefreza hatin û çûnê şeş kes hatine desteserkirin bê ku destgirîdana hajtina trombêlê hebitin. Goman jî tê de ne yê kesek trombêlê bi kar bîne destgirîdana hajtina trombêlê nebitin. Şarazeyeke timam li ser çawaniya bikarînana trombêlê nîne dê rêdanê gelekî mezin peyda ke. Gelek car rêdanê diltazîn peyda bûne ku layenê kem têxem bê destgirîdana hajtina trombêlê ye. Ji ber hindê jî gelek caran jî ku dibîtin fermana girtina gelek trombêlê hatiye derêxistin pêşdem de li layê dadgeha Duhokê ve. Ku dîpsiyona evî babetê henê jî tête girêdan. Lewra jî daxwazê ji hemî şofêra dikin pitir tarîkar bin gel tîmê me yê hatin û çûnê û piştrast kin jî ji bo hindê nîne ku armanca me em şofêrê xwe siza deyn bo hindê ye ku evan serpêçiyên sîqet cadê de nemîn da ku giyanê şofêrayê parastî bitiş evan serpêçiyê tenê ji eva rêdanê tenê ku wê di rojane me gulê bin lê peyda bin.